Li Bakurê Kurdistanê li Amedê meha Remezanê herî zêde ji kesên ketkar re zehmet û giran derbas dibe. Ketkarên ku ji bo debara jiyana xwe dixebitin, dibin tavê de bê xwarin û bê av ji sibê heta êvarê dixebitin. Mşavkin mecburin. Emnen idare nabe. Maaş tane, yaşlılık tane, emekli maaş tane, evden de dozanı kuşu. Ezo aile dozanı kuşu. Hatta nivra, hatta evari, hatta saat hafta niva çime maaş. Carnan ketkar heta êvarê jî tiştekî nafroşin. Lê li gel vêyekê jî ew dibêjin, ji bo malbata xwe ew mecbûrin deriyekî ji xwe re vekin. مجبور مش خورا دخابتن بو زاروكي خورا ام دخابتن الحمد لله ام زاد بر نهو اما اداره ما تمام ام شكر ذكر يعني Ji ber rojî û germahiya zêde li Amedê, nava rojê de li deverên qerebalig jî mirov nikare tu kesî bibîne û ev yek bandorê li ser kirîn û firotinê jî dike. Ez serê sibê nehu nîv dihan datî. Çaran da jî digirim diçim dezgah xwe. Valla qezanç tune hêna min serpehte nekiriye meze saet çi dibe. Piraniya xelkê di Remezanê de yan li mala xwe wextê xwe derbas dike, yan jî berê xwe didin mizgeftên Amedê û li benda fitarê dimînin. Ji bo ketkaran giringiya sal, demsal an jî mehan tune ye. Ew amaje dikin ku ji bo debara jiyana xwe bikin, vistan be jî, havîn be jî û Remezan be jî. Ew mecbûrin bixebitin û nanekî bibin malên xwe. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.